Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş berdewam dike. Em vê bernama xwe de hatine gundekî Patnosê, gundê navê Tambat. Em niha jî ber çem in, çemê Badîşanê. Badîşan ber siya gundê Sîpanê diherike, diçe tevli Muradê dibe, çemê Muradê dibe. Em ê niha tevahî biçin gunda bigerin, çanda gunda hîn bibin hela çi ye çi nîne. Belê temaşevanên hêja em niha mezra Şeytanava ne. Şeytanava girêdayê gundê Gurgure ye. Gundekî bi rastî jî gundekî û mezrakî pir xweşik e. Ji ber ku alîkî wî deşt e, şînayî ye, gund têne xuyandin, alîkî wî jî çiyayê Sîpanê ye, bin banê Sîpanê de ye, bin siya Sîpanê de ye. Bi rastî jî Sîpan çiyakî Kurdistanê pir girîng e jî. Em niha çiyayê Sîpanê tevahî dibînin. Em ê piştre jî vira du hev motor dixebitin, gîha diçinin, motorek gîha diçine didirû, yek jî gîha tov dike. Em ê niha bi hevalên xwe re tevahî motorê siyar bin, hela ça gîha diçinin, çi dikin, em ê piçikekê wan bibînin, wan re biaxivin, hela ew çi dikin, çawa dikin. Ji ber çi bûne yanî berf jî zêde bû, baran jî ket. Berf zêde bû der biharê heşkî zêde çêbû. Heşkî şewitand qey. Deme divê derxist yanî heşkî zorê didê derdixe pûş dike. Nan jî tune giya jî tune. Nan jî îsal ne baş e qey. Tariş rind e. Tariş jî ku debar halîle tune be tariş dikeve. Yanî heciyê tarişî wî heye. Çaxê erzanî çêdibe difiroşin ne wisa? Cota wî zivistanê milyarek 600 milyarek 700. Îsal çi ew dike xwayî dike pez e dewar e? Pez e pez. Eraziye bi rastî jî baş e. Eraziyê me rind e. Eraziyê gundê ya xweş e. Bîçerdoer nakeve bira qey. Bîçerdoer dikeve. Yekê heve pê dike. Mele İsmail, Mele İsmail cem me hebû zaf delal e. Şakirê rehmetî jî xelkê Patnosa me bû cem me bû. Şakir em dibên tavê bûn dibên No, Patnosê. Patnosê vere hema bi xwe gote min. Erdalê Zeynikî. Zem dihate nêvan cemê de. Eh, Erdalê Zeynikî jî du tavê ye. eh, Erdal jî tavê ye. Erdal jî Patnosê ye. No Cemal Verdi ye. Cemal Verdi se. Cemal Verdi. Eh, bir de çuye vura. Minanê malê bajara. Xweş e. Yoksa? E zaf jî millet gunda nasene. Dişne şey, dişne cî, içerî. Evet. Filîtê Axtepe hebiye. Eh. Zaf dengecek ya. Filiçi pezmanê me biye ew jî can. Ev jî li vir e. Ew jî. ولديت زوجا وترداتين خداني خيرات نبتل عرضان زين بابت مسوال جندي بقرا الولات وشعر صلاة سرتك ترى بقرنا بلکی درمان عدال زین بابتم و آی سواره جندی دیسا آشخور ببینم ورثم دنیا آفتاب کالیه آفتاب مولا من چطور نوش فقیریه. Bername me ger û geş gera xwe berdewam dike. Em vê bername xwe de hatin gundê Tambatê, gundê Tambatê girêdayê Patnosê ye. Em ê hem gundê Tambatê hem jî du hev mezrayê wî hene. Em ê îro wana bigerin. Gundê Tambatê gundekî pir xwezayî pir baş e. Pala xwe daye Çiyayê Sîpanê, alîkî wî Çiyayê Sîpanê ye, alîkî ji deşta Patnosê ye. Em ê îro vî gundê xweş û xweşik we bidine nasîn. Em niha tevahî li van gunda bigerin. ولا بري خدانا بري خواري دگرنانا دبهرین خوشکن لسردار آغ دک زوانا آغ تو دنیا آغ تو کالیه آغ تو مولا من چتر لوش فقیریه. Qewm gund çi dikin rojane hûn çi dikin Wala roja we roj ça gund derbas dibe wesafîna qe piskek derbas hema dibe. behsa wê rojê bike û Yani em pez didoşin, çêleka doşin, dew dikin, nal çê dikin. Pez mez didoşin Eh. piştra şîrê xwe ça dikin, penerê xwe şîrê xwe Wala difiroşin pez yan didoşin. ji bo tenê ji bo xwe çê Em dikin. penîr zaf em difiroşin, tu hindik veje têra xwe digirin, tê dixine dew de, dixine tora, rûm, keşk. Keşkê ça çê dikin? Keşk ez barim xwarineke Serhedê ye li van dere Agiriyê, Patnosê wan dere. Me Türkiye ji tu xwe pê wer dike dixine keşk de. Keşk xwarineke taybet ez barim ne wisa? Keledoş, belê, dibe keledoş. Piskek behsa keledoşê me re bike. Keledoş keşk xwarina Serhedê ne. Wala keledoşî berdî de pincara xwe dikelîne goştê xwe dişû dixe nav da îja dew berdişê keşka dew berdelavê de rûlê dike dixwe. Ya piskek behsa gund me re bike. Kazî Hûn behsa çi dikin? Gund axirî 24 saetê we gunda ça derbas dibe û qe gund çi dikin? Em vê derê daniker. Xira mexsed yani em qeder nakevne derê malê em îşî xwe hundir da dikin a dişe ava me jî hundir dane em xira. Hişê me gund sakina ye. Hûn qe naşin gihê naşo ew ê hêriyê naşon hûn qe Hêriyê naçin de daweta zemanê hûn qe hêriyê nagerin em hema hûn diçine tenê dawet. gund in. Dawet tu hebe em diçine daweta jî em diçine gezmeka da jî em diçine ser ziyareta da jî. Belê. Got berê îşe zêdetir zor bû ceyran tune bû rê tune bû Belê tişt berê tune îşê bû. me me ja dew dikila mila dew dikila me ja hirî dişûşt me non lê dida hero hero niha wisa kilo nîne niha hefte hefte em tendurî daditin hirî ji difiroşin zate wekî tirî qura îşê ber destê xwe dikin. Hûn hêriyê ça dikin axirê hêriyê xwe pez ew dikin. Herî berê difro dixistine xalçe de dixistine belkî de dixistine nêvî de niha difiroşe dî îhtiyacî wala niha xalçe tune ne yê te û derketine dî difiroşe hêdî. Pekî ji wan pere û xwe re hildînan ne mêrê Wele xwe mêr disa dine zarê xwe. Mêr qenane me da bê menî xwe re hildidin. Yanî dine îhtiyaciya malê de. Spas dikin ji bo sohbeta te. Tamam xatirê we. Nabkeve hay nabkeve batil bideramet keve Nabkeve hay nabkeve sırtil sivderamet keve Nabkeve hay nabkeve batil bideramet keve Nabkeve hay nabkeve sırtil sivderamet keve Soza min û teb eve hay nabkeve hay nabkeve Roj borî bûye bi şeve sirtêl sivderamet keve Soza min û teb eve hay nabkeve hay nabkeve Roj borî bûye bi şeve sirtêl sivderamet keve Zarokên gund çi dileyzin ça dikin em ê piçikekî wan re sohbet bikin. Niha ez te bipirsim. Hûn vî gundî çi kîjan lîstika dilîzin xêncî topê? Xêncî topê em çavtonek dileyzin. Anî em îstek dileyzin. Navî navî çi ye? Navî tîktos e. Em navê tîktos. Anî yek jî êrîmîrî em dileyzin. Stop dileyzin. Anî top e stop. Anî top e me davije hewa navekî davije. Stop sek sek îdî ew dileyzin. Yanî hema rojê we wisa derbas dibin, lîstika derbas dibin. Xêcî lîstika hûn çi dikin gunde? Îdî em pezê me tê, dewarê me tên em alif dinê û vî dinê doşên pezê xwe anî roja me aka de. Peki İbrahim tu me re behsa mirîmirî, lîstika mirîmirî ça dileyî zûn tu karî piçikekî behsa wê bikî? Em xwesa gerek dirêj dikin. Em qesmê estêne gonî em destê xal mirî dixin. Erê em destê xwe dine mirî de mirî de pey me me dixe em dibine hevalî em sa hemû kew dikin em wan destê xwe nadixin. Em hemû kew dikin. Em hemû dibine mirî. Hemû dibine mirî. Erê. Wek zombiya yani. Erê. Ê baş e. Behsa lîstikekê din kê me re bike? Em çavtonek leyzin. Em Hûn çavtonekê ça dileyzin? Her piçikekî çavtonek behsa çavtonekê bike. Hûn ça dikin? Em tala mala dikin. Çavê xwe digirin ew kê ewî bibîne ew dikeve binî. Du tomka digire du cara tamam. Paşê jî êdî ew dikeve. Tamam behsa lîstikekî din ê lîstikekî din ê gund heye kê behs bike? Tê bes bikî. Em radibine ser dara, ser dara xwe vedişêrin kê kê çi kê dibîne kê nabîne. Ew çavtonek e? Er weke çavtonek. Er weke çavtonek e. Stop stop Tamam bra Murat jî behsa stopê bike. Hele stop ça dileyze? Çek ew çend kes Merhaba, merhaba. Nişke deh deh 15 zar topê şeşe hev dibin. A nav mesela dije Murat ew diravê ku bigire îsa nav ekî bije ku negire jî yî stop bojek ku lê nexe ew dertê. Peki kîjan lîstik zêdehî meriv diwestîne hûn zaf diwestin wisa dileyzin? Topê haka pê pê topê soymacalê dixe pê pê xwe ew sakî. Lê Ê belê niha we gişka hema hûn zarên kurîn in we xeber da du hev jî keçe me hene hele bise em wan bipirsin ew çi dileyzin qe. Hele hûn behs bikin hûn kîjan lîstika dileyzin? Hûn jî lîstikên zarên kurîn dileyzin yan na? Em leyîstikê zarê qurîn naleyzin, em oyînê din nedileyzin. Em hine caran oyînê din nadileyzin, em çartonak wanaka dileyzin, em şerqiya dibêjin. Wisa. Şerqiya jî dibêjî. Ê baş e kîjan şerqiya dibêjî? Hela şerqîkî me re şerqîkî kurdî me re bêje hela tê kîjanê me re bêjî? Hela hûn qariş nebin dîsa bira xwe bêje. Niye gülüyorsunuz? Pisene. Wala şem dikim. Na na bêje tişt nabe şem neke. Ha bira her kesê şerqiya bêje tu jî şem neke. Ez Kurdî nizanim. Wa. Kurdî xeber didî ça nizanî. Peki tu çi dikî xela tu me re bêje. E tamam ev na keçê me piçkekî şermoke ne me re tiştekî nabêjin pekî yê ku me re stranekî bêje stranekî xweşik bêje kî heye İbrahim e? E tamam dengê te bira were şûna te ji em ê stranekî niha İbrahim guhdar bikin. Du hev tevay dine bê tu sê heva îca qano wala hemû kabul hemû Peki hema hûn heta êvarê xwe re dileyzin lîstika dileyzin ez barim îşekî nakin şivantî lîstik xwe re ger e. Ê baş e niha em bê deng bin İbrahîmê me re stranekî xweşik bêje em İbrahîm guhdar bikin kerem ke İbde. Dengê bira şinam hê dengê min nade şinam şarkîkî jî bizam stranek bêzam min. Ê tamam em hêviya we ne. Malbarê kiryar çû zozana, şîvan pez berda xozana. Malbarê kiryar çû zozana, şîvan pez berda xozana. Wez bûm kulîlkê serdara, yara delalî. Wez bûm kulîlkê serdara, yara delalî. Yarê tu gul ez bilbirim, dest û çiyan te digerim. Yarê tu gul ez bilbilim, dest û çiyan te digerim. Ji bo Bextê te me kadî were dilim bû behra xema dilim bû behra xema dilim bû behra xema lêna. Belê hevalên hêja em gera xwe didomînin em niha gundê Tambatê ne dîsa em hatin cimaetê re rûniştin cimaeta me cimaeta me de nav cimaeta me de dengbêj hene em ê îro piçkekî vê bernameyê de piçkekî behsa dengbêja jî bikin niha du dengbêjê hêja cem me hene dengbêj Medenî û dengbêj Miraz em ê hem jiyana wan kurte jiyana wan wana nas bikin hem jî Wê me re hin strana bêjin, behsa dengbêjiyê bikin ji ber ku Serhed xezîneya dengbêjan e. Wek mînanî Şakiro dengbêjekî Şakiro li vir Serhedê derketiye, Evdalê Zeynikê Serhedê derketiye. Em ê Kurd wan jî bi bîr bînin, em ê sohbeta xwe wisa bidomînin. Niha kekê Medenî tu dikarî kurt û kurmancî behsa jiyana xwe bikî me re? Ser çavê min, ser serê min re hatine ji wira heta vira. Hûn eva kultura me kurmanciyê we serbest kiriye tên digerin em pê bêhna me derdikeve zaf miferih dibin zaf xweş dibe zaf yürütmîş dibe ê dengbêjiyê jî hûn ji me sual dikin dengbêjê me baş hebûn Şakirê rehmetî dihate vira nêvantiya min Mizeferê kurapê min dianî dihate wira cem wî bû deamlî zaf merivekî baş bû merivekî delal bû Xwedê rehma lê ke, Xwedê efû bike we û me û misilmana umeta Muhammed Mistefa temama ewî merivî jî merivekî zaf delal bû. Oca tu çi dibêjî kerem ke ji me re bêje. Ez dixwazim tiştekî behsa xwe bike. Te kîngê dest bi dengbêjiyê kir li vir gundê we de dixêncî te dengbêj hene, cemaeta we heye wek mînanî berê cemaet tov dibûn tevahî dengbêj dihatin cemaet dev dorê wan tov dibû behsa Çîrokên Kurd û Kurdistanê dikirin. Niha dengbêjî çawa ye? Dîsa wek mînanî berê hûn dengbêjî dimeşînin an na? Piçikekî behsa dengbêjiya Serhedê niha me re bike. Dengbêjî berê de dengbêjî hebû, dengbêj hebûn dihatin, top dibûn, dawet dibûn. Lê distiran eynî di cemaeta de oda de rûdiniştin, digotin zaf xweş bû. Niha jî îja hûn derketine dîsa dibêjin dîsa zaf xweş dibe. Aha çêdibe li dinya yayîmîş dibe ji wî xweştir tine ye. Zaf tiştekî temîz e. Dengbêjê me berê jî hebûn. Şakirê rehmetî bû, Filît bû. Ê niha jî Hecî Celadîn, Ebdulbarî, Hecî Adil, Mirad em çend heb dengbêjê cem me hene em dibêjin dewam dikin. Ew ê kultura xwe înşellah em dimeşînin em ê dewam bikin ji we re bibêjin. Dengbêjiya min jî ez zar bûm em pê de hey gotiye hey gotiye em wisa hem hey hey dibêjin. Belê em spas dikin em ê niha piçikekî dengbêj Miraz jî nas bikin ez bawerim kaseta wî jî nû derket wê piçikekî behsa xwe bike kerem ke kekê piçikekî dikarî behsa xwe bikî. Spas. Hûn bi xêr xaşî hatine. Eva gerçekten hatina we em zaf memnûn bûn. Tiştekî xaş e. Eva civata han jî tiştekî xaş e em pê kêfxaş bûn. Dengbêj Miraz Di klasîk kelîmeyek heye. Em zartiya xwe de me wisa eşqa xwe de ser kulama dengbêja cimetê gunda de cimetê dengbêja de em rabûn. Ê em me dengbêjî ji wana ji dengbêj Şakir ji dengbêj Medenî dengbêj Elbarî ji dengbêj Hecî Celal Mele Îsmaîlê Rehmetî hebû, Feqiyê Canbêza digotin Feqiyê Qizqapanê hebû. Evana şairine mezin bûn. Şakirê Rehmetî heta ce Feqî jî maye. Dengbêjî em ce vana da me. Em bi kulamê van, bi senetê van, bi hunera van mezin bûne, hîn bûne. Ha kaseta me jî 2012 da. Eva meh meh nîveke me kaseta xwe de amade kiriye derxistiye. Kaseta min Dengbêj Miraz Awazê Serhedê Sîne yekemîn e. Em spas dikin tiştekî xaş e em zaf we kêfxaş bûn. Em ji wan dengbêjê ku niha çûne ser dilovaniya xwe jî em wana zaf mînetar in bi rehmetê ji wana re tînin. Evanê ku niha sax in di niha hazir in. Em ji wana re jî serkeftin dixwazin. Em ji wana re jî dîsa serkeftin dixwazin tiştekî xweş e. Haylo haylo yi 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 wi yi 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 e haylo yu yi e haylo yu yi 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 Haylo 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 yi e haylo yi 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 la silo lo yi yi Haylo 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 yi be haylo yi la silo lo yi Silo lo yi mine qeşla çeke yi ewe yi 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 lo la li ewani yi yi Lewa min e derî pêda kiriye ye bê ji gulê wî lajirê hanê Xwedê belkî lawê sebeba bikujî çawa destê min ji destê silobekê min qetandî qe nahêlin ez ê silongê xwe em ê derbas bikin. Kêf zewqa hersê mehê lo zivistanê Haylo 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 bê haylo lo wele nabî Silola wele nabî lo bile nabî Derdê silobegê migirane tevê tu derda parve nabî. Kula silavekê min giran e Tevê tu kula yî û yî La parve nabî yî û yî Haylo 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 Selo laway minê Qişla çêkir li yalê Ewê evê Mêrdînê Heyla la min ê derî pêda kiriya ji gulê Yek ji rihanê la ji berînê Xwedê belkî lawê sebeba min kujî çawa destê min ji destê silongê min qetandî. Qe nahêlin ez o silongê xwe derbas bikin. Kêf zewqa hersê me yî lavê havînê yî axayê. Silola wele nabî yî la bile nabî yî Derdê silo begê min giran e de gelo ez bîr va nabî. Kula siloyê min wisa pire ye tevê tu kul derda yî û yî la parve nabî yî û yî Spas devê te sax be niha jî dengbêj Miraz wê stranekî me re bêje niha em wî guhdar dikin. Eva kilama ku ez bêjim ev kilama ya Feqî Qisqapanê ye. Li Çuxurê ce Mele Miheme hebûye wira feqî bûye medresê de xandiye. Ew qîza melê wî çav berde wî wê çend kilama ji hev re bêjin çika ji hev re çi dibêjin. Qîza mele digo feqîyo qurban bejna min ji te re nekino. Ne dirêj e dirêj e fenanî tak rihana li dev geliya dor zinara şax davêje. Lolo feqîyo cawir salxî esil asasa xweş min re bibêje gidî lo ere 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 lo gidî lo Alo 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 gidî lo feqî lo Feqî digo lê lê keşkê mal xirabê min ji te re got digo lê wez rihanê Tu deştê wez ozanê Tu sedefê wez mercanê Tu sûk bî wez dikanim Tu lêvî wez diranê Tu berî wez bistanê Tu bardaxî wez fîncanim Heke te salixê esil asasa mij mi dikî Ez ê navê xwe Feq Hesen li qeza Patnosê wêrana şêra şêxê mala Qisqapanê Egîdîlê Erelê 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 Egîdîlê Egîdîlê Lê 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 Egîdîlê Keçik lê Feqî digo lê lê keçkê bejna min ji te re nekino ne dirêj e dirêj e Seyr bike fenanî tak rihana li dev gelya dor zinara şax davêje Lê lê keçkê tu jî were şalixî asula sesa xwe ji min re bibêje gidî lê Erlê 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 Egidîlê egidîlê Lê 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 egidîlê keçiklê Keşkê digo lolo feqîyo min ji te re negot tu gulî wez rihan im tu deştî wez ozan im. Tu baxî wez bostan im, tu sedefî wez mercan im. Tu bardaxî wez fîncan im, tu lêvî wez diran im, tu sûk bî wez dikan im. Heke tê salixî esil esasa mij min dikî, ez ê li deşta çuxurê qîza Mele Mihemedê li Eyşan im gidî lo Erelo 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 Egidilo egidilo alo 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 egidilo feqilo. dilo ew. Keşkê digo lolo feqo derê mala bavê min şewte kanî ka bi qicî sêr bi kelê datîne cot kebot kêsim na arincî teref teref lê danîne walê di quricî. Xazi xêrê xwe zêd xwedê re min ê bizabî emrê çardeva tu ezefiya zewicî gidîlo ahayê erelo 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 alo elo elo erelo feqîlo Feqî digo lê liqmal keşke ez ê ji teyra teyrê bersipî me Sêr bikevê sivengê mal xira bilî sekonî çi tu berdê mala bavê te de rûniştî me Hela sêr bike dêrizê gunda dewqa bilind difirî me wal çax diketime. Ez nizanim şansê te bû nizanim tala û bextê min bû Ez ê sala par vî çaxê li çuxura bazîdê zewicî me gidîlê ahayê gidîlê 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 erelê erelê alê lê lê erelê keçik lê. Keşkê digo lolo feqyo cat rabe bejna mişte raşit la biyê Sêr bike hêşin dike mal xirabo derizê gunda de ji xwe re dorkaniyê Lolo feqyo cawir reşo mal xirabo sozi qewli qirarekî bide min de. Ez ê smal xirabo û emrê çardeh va ji xwe re qebûl bikim qarî vêgarê hêwîtiyê keçiklê ahayê erelo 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 egidîlo egidîlo elo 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 egidîlo feqîlo. Feqî digo lê lê keşkê tu ra me mal xirab e derê mala me bi şev û tewa bi cade ye. Hela sêr bike mal xirab û tu bala xwe bidê kevirê kuçikê dinya dikê ji xwe re tê de xiyale ye. Quran kidê bi dinya likê tema ji bextê min û te re fale me ye. Ez û te re şom bi xwe vê sivengê mal xirabê. Hela bala xwe bidê mal xirabê ji te re somuq dest gelo vê şivingê di dêrizê gunda de ça ji xwe re mal xirabê sûktir be derê ji gundê me ye egidîlo ahayê erelo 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 ahayê erelo erelo alo elo elo erelo efeqîlo yaxê. Saeta te xweş. Niha ji bo dengbêjê nemir Evdalê Zeynikê em bi bîr bînin hevalê me yê medenî me re stranekî Evdalê Zeynikê bêje. Belê, ser çavê min, ser serê min. Wahî. Evdal digot temale o bihare quling. Te adiqî Ca tu here quling têne ji xîmê beriya jê Erîne Lewa divê quling li binya mala ketiye Her ez bavê xwe ra bigre Bîne Yeqîn emrê wî derbas bîya ya şewî geşkîney. Gava temo dişez bavê xwe re quling tîne vay. Lê nêrî perê wî weşiyane ji hevala gerî maye. Gelo divê qanatê wî şikestîne vay axayê. Digo kesekê xudanî xêra tunîne bi destê Evdalê Zeynê bigre. Bi here bavê ser ocaxa Şêx Badîne wax. Bira ji cem Rebê Alemê mîrê bîre ewliyayê mezin in dua bixwazin belkî Rebê Alemê çavê Evdalê Zeynê qenc bike basikê qulingê wî bicerbîne vay axayê. Li min wayê li min wayê wax. Evdal digot temo law bê tev dinyayê te faniyê wax. Kesekê derê dîwana Evdalê Zeynê bavê temo şairê zeman venake nabêje Evdal ev çi hal e tu ketiyê wax. Evdal digot te mala we biharey Dilê bavê te bi Ca tu rawe bi destê bavê xwe bigre Li peygera Evdalê Zeynê bavê Temo şairê zeman digere li kor di newa li mesîla bê gaz bê gazey. Kesekê xudanî xêra tunîne destê Evdalê Zeynê bavê Temo şairê zeman bigire behere sibavêje semerqeda Hecî Elî. Şêx Şeref şehîdê mixa bavê li ser merqeda Evdirehmanî me ase ya xayê Evdal digo li min wayê li min wayê Temolla û qeda were her çar salê vê dinyayê felek xayîne bavê te ra nayê rayê wayê. Zaf sipas. Saeta we xweş, bi rastî jî dengê we pir xweş bû. Ez zanim dengbêjî taybetiyeke wan e wiha jî heye ku çiqas bêjin aqas dengê wan vedibe. Lê em ê vira bername xwe dayî bikin. Temaşevanên hêja me ser axa Şakiro lê jiyaye, Evdalê Zeynikê lê jiyaye, Ozan Serhat lê jiyaye. Me dengbêjê Tambatê, gundê Tambatê guhdar kir. Em niha ji bo mijarekî dinê vira sohbeta xwe diqedînin. Em ê niha mijarekî dinê we bidine nasîn. Bimînin xêr û xweşiyê de.